Piştî derbasbûna neh salan dîsan çavê twî bi dîtina Duhoka rengîn şad bûne ve. Vêrê tu nizanî şan tu kêfa min nehatiye ez jê li vêrê me. Tu nizanî var ke yanî xweştirîn du heftî di jiyana min de ev e 10 sal e ev du heftiye ne. Yanî gelek gelek Kurdistanê pêş ketî. Diktor Azad Necar Zaxoyî ew pizîşkê ku dahênanên mezin di biwarê zanistê pizîşkî de kirîn û bo yekemîn car dileke destkird bi şêwazeke pêşkeftî li ser astê cîhanê dirust kirî. Ew cûrê em çêdikîn, ew dilê em çêdikîn ji dilê tistinayî yê kamil e. Yanî wextê dilê nesax êdî çi çare nîne. Êdî heta dilê musaîd jî feyde nakit. Dilê nesaxê tînîn der. Dilê ewî dilî dikînî sîngî da, sîngî girê dîn, emeliyatê xilas dikî. Hêlî nesax jiyana wan a berdewam bikin. Cûrê me yê me gelek başqe ye dilê tistinayî yê kamil. Yê me tisekî taze hatiye çêkirinê, newekî niye. Em me navê kir yanî real heart ku wekî leşê me dilê tebîî ye û teben generationekî niye yanî newek taze ye ji dilê tistinayî. Kesî heta ke çênekiriye em yekem êkîn vî şiklî bişê me şiya biçêkîn. Ev dilê ku kurê bajêrê Zaxo çêkirî pêştir hevşêweyê wî nebûye û li ber dilê siruştî hatiye çêkirin. An ku heman karên dilê siruştî diketin û kariye bi vê dahênanê mirovatî û cîhanê berev pêngaveka diya mezin a zanistî bibetin. Çêkirina wî cawaz e. Tiştê cawazî gelek şê yanî aqilekî elektroniyê tê de bi xwe şê tizrê bikin. Yanî şêtin xwe tazîm kit dîv pêwîstiya leşî. Ji bilî dirustkirina dilê destkird, ewî dahênaneka dî jî bo yekemîn car kiriye. Ev e îcazê pê, ev e CE mark. Ku ew jî dirustkirina destkêşan ji bo niştergeriyên Nazorê ku bo yekemîn car e karekê hosad astê cîhanê de tête kirin û dê xizmeteka mezin pêşkêşî mirovatiyê ketin. Ev e neyê çêkirî bi navê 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 min e. Dawzan nêke Kurdê çêkirî. Ev e gelek şûlê emeliyata sanayî dikin du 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 cihaz in. Ev e bo diryarê ev e jî bo mirov klipsa biktit leşî de. Evan cihaz ez nike yanî gel de cemaetê taxim min Kurdistanê wê şerîkê bi hemî bînîn Kurdistanê bibît şerîkekî Kurdistanî. Doktor Azad Necar li sala 1968 li bajêrê Zaxo ji dayik bûye û derçûyê beşê pizîşkiyê Zanîngeha Mûsilê ye. Ev bû dema çendîn sala ye ew akinciyê welatê Swîdê ye û bi dema zetirî 20 salan e kar di dahênanên pizîşkî de diketin. Dirustkirina dilê destkird ji aliyê vî pizîşkê Kurd ve dê salane bi hezarehan kesan li cîhanê ji mirinê rizgar ketin ku ev jî dibî tê yekem dahênana kêmwêne di mêjûa mirovatiyê de li ser destê Kurdekî tête dahênan. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Duhok.